Êvar baş Kurdistaniyên hêja ez hêvîdar im hîn baş û silamet bin. Xwişk û biran di dîroka Kurdan de ev bi sedan sal e gelê Kurd bi dehan bi sedan komkujî, karesat, kuştin, zordarî, zîndankirin, tecawizkirin, malwêranî, gund şewitandin, koçberî di her aliyekî de gelê Kurd zordarî jiyan kiriye. Belê gelê Kurd her tim jî li hember van karesat û komkujiyan rawistaye û tu carî jî bêdeng nebûye. Belê mixabin pirsgirêkeke gelek mezin di nav civaka Kurd de heye, di nav gelê Kurd de heye ku bi rastî jî ev bi sedan salan e em xwe ji vê pirsgirêkê rizgar nakin, em xwe ji vê pirsgirêkê dûr naxin. Ew jî mixabin xiyanet û xakfiroşî ye. Gelek Kurd her tim li hember dagîrkerên Kurdistanê rawistaye û tu car bêdeng nebûye. Belê mixabin tu carî dengê xwe jî li hember xiyanetkar û xakfiroşan nekiriye. Xiyanetkar û xakfiroşên li Kurdistanê tu carî sizaya xwe nedîtiye. Gelê Kurd her dema berev destkeftan çûye, her dema berev serkeftinê çûye, dîsan xiyanetkaran û xakfiroşan serê xwe hildaye û ev destkeft û serkeftinên Kurdan tune kirine û binpê kirine. Mixabin tu car jî sizayê xwe nedîtine. Sizayê xwe divê ji aliyê Kurdan bê bê dîtin. Belê mixabin heya îro jî ne yek xiyanetkarî ne yek xakfiroşê Kurd sizayê xwe nedîtiye. Û îro tu carî çi deman weke îro xiyanetkarî û xakfiroşî pêş neketiye di nav civaka kurdî de, di nav miletê kurdî de. Îro xakfiroşî û xiyanetî bûye mode, bûye model. Îro hinek kesayetî rabine li her aliyekî Kurdistanê, ne tenê yek parçe li her aliyekî Kurdistanê û her yek jî bi rengekî, her jî her yek jî bi mejiyekî xiyanet û xakfiroşiyê dike. Evane bi aramî, bi azadî û bi şanazî xiyaneta xwe û xakfiroşiya xwe dike. Belê karesata herî mezin ew e ku mirov bêdeng be li hember van xiyanetkar û xakfiroşan. Karesata herî mezin jî ew e zana û rewşenbîrên wî miletî bêdeng bin. Karesat ew e dema nivîskar, rewşenbîr, hunermend, rojnamevan, siyasetmedar, endamên parlamen, xwendekar, genc, gel bêdeng be. Ev gelek ji karesatên weke Helebçe û Agirî û Dersimê û Minexedê û Efrînê û Kobanê gelek gelek dijwartir e. Divê Kurd Tu carî li hember xiyanetkaran û xakfiroşan bêdeng nebaye. Belê heya îro jî her yekî destê yek ji van xiyanetkaran û xakfiroşan girtiye. Bêdengî tê wateya wê yekê ku tu razî ser van kiryaran. Bêdengî nîşana wê yekê dide ku bi rastî jî dilê te bi vê xakfiroşiyê, vê xiyanetê xweş e. Karesata ji Helebçe û Dersimê û Efrînê û Kobanê xerabtir ew e ku îro rewşenbîrên me, nivîskarên me, gelê me, gelê me yê normal bûye dost gel van xiyanetkar û xakfiroşan. Lê binêrin, kiryarên xiyanetkaran û xakfiroşan çi bandor ser civakê çêdike? Erê çi encam jê derdikeve yê ku xiyanetê û xakfiroşiyê bike, çi bandor ser vê civakê dike? Belê. Eger em civaka me binêrin û bi taybet van demên dawiyê em ê binêrin ku bi rastî civaka me berev bê rewiştiyê çûye, berev bê şerefiyê çûye, berev xirabbûnê û pîskirin û tunebûnê çûye. Belê, xiyanetkarî û xakfiroşî wisa kiriye ku îro miletê me normal derew zêdetir bûye. Kuştin zêdetir bûye. Dizî û sextekarî zêdetir bûye. Tolhildan û tolvekirin û xiyanet û xwîndarî zêdetir bûye. Îro xiyanet navbera jin û mêran de zêdetir bûye. Xiyanet navbera dayikê û zarokan, babî û zarokan zêdetir bûye. Xiyanet navbera xwişk û biran zêdetir bûye. Êdî bira sera malê dinyayê birayê dikuje. Êdî xwişk ji xwişkê hez nake ser malê dinyayê. Di her aliyekî de civak berev xirabûnê dibe, xiyanetkarî û xakfiroşî. Îro mamosta xiyanetê li xandevanê xwe dike. Îro xandevan mamostayê xwe dixapîne. Îro pizîşkên me bûne dost û hevalên pere. Îro gelek parêzerên me bûne dostên berîkên bazirganan û dewlemendan. Belê xwişk û biran. Gelek egerê din hene ku civak berev xirabûnê, pîsbûnê û bêrewşbûnê diçe. Belê hîç egerek ji egera xakfiroşiyê û xiyanetê dijwartir û xirabtir nîne ku civakek berev pîsbûnê û bêrewşbûnê diçe. Eger Kurdan tenê yek car jî dengê xwe bilind kiriban, eger Kurdan tenê yek car jî xwe bêdeng nekiriban hember xiyanetkaran û xakfiroşan ew ê sinorê xwe bizaniban. Divê Kurd, divê gelê me, miletê me, dayik û bavên me, rewşenbîrên me, nivîskarên me, hunermend, parêzer, pizîşk, endazyar di her aliyekî de partiya te be, partiya te nebe, serokê te be, serokê te nebe, divê tu dijî xiyanet û xakfiroşî rawestî. Pêwîst nake hûn van xiyanetkar û xakfiroşan bikujin. Pêwîst nake hûn wan sêdare bidin. Belê divê hûn sizayekî bidine wan ku piştî hezar salên din jî hîç ku kurdek ew wêrekil cem nebe ku bikaribe xiyanet li gel û welatê xwe bike. Dema zarokên we xerab dibin, keç û kurên we beredayî dibin, dema jin û mêrên we xerab dibin, dema mala we talan dibin, dema kuştin zêde dibû, dema dizî zêde bû, dema derewî zêde bû, dema dilovanî nema, hezkirin nema, dilsozî nema, êdî gazinda jî neke. Me didît ku miletê me li her aliyekî Kurdistanê dengê xwe bilind dikir dema Aborî xirab bû, dema kehreb nema, dema gaz nema, dema ev tişt û yê dî û yê dî û yê dî nema her kesî dengê xwe kir lê dema xakfiroşî û xiyanet çêbû hemû bêdeng bûn. Hemiya çav girt, ziman girt, guh girt. Wî demî divê hûn ji gazinda nekin dema civak berev xirabbûnê ve biçe. Divê divê taybet jî mizgeftên me de, di zanîngehên me de, dibistanên me de, Perwerda milet bê kirin. Xwe ji vê xiyanetê û xakfiroşiyê dor bixin, rizgar bikin. Bawer ke miletê me gelek miletekî dilsoz e, gelek miletekî dilovan e, gelek miletekî qehreman e belê em nizanin ev xakfiroşî, ev xiyanet ji ku dihat? Em ê çawa xwe ji vê ji vê pirsgirêkê rizgar bikin em nizanim. Lê tenê yek rê heye. Ew jî divê hûn bêdeng nebin.